Em dê behsa rêkeftina Edenê ji ber re bikin. Rêkeftina Edenê sala 98an di navbera Tirkiye Sûriyê de hate îmzakirin ku çavdêriya vê rêkeftinê Îran û Misrê dikir. Xalên vê rêkeftinê çi ne çi dibêjin? Ew rêkeftin wê demê ku hate îmzakirin ji bo çi mebestekê bû niha rewşewaya ew rêkeftin vê careke din bête cêbicîkirin û sererastkirin ku ev xalane li xwe digirin ku em ê ji ha niha ji ber re bêjin. Destpêkê de çima me ew 5 kîlometre daniye? Ji Efrînê heta ku digihe Qamişlo bi dirêjayiya ev sînorê Rojavayê Kurdistanê li gel Bakurê Kurdistanê 5 kîlometrek me daniye. Ew 5 kîlometre ew ew herême bû ku di rêkeftina Edenê de hatibû destnîşankirin. Eger ew rêkeftine neyête cêbicîkirin, Tirkiye dikare van 5 kîlometran derbas bike û hêzên xwe bîne nava van 5 kîlometran ji bo ku weke bi xwe dibêje ewlehiya xwe biparêze yan jî gefên ewlehiyê li ser xwe nehêle. Lê niha tişteke din rû daye. Vê cemê behsa wan xalan ji ber re bikin. Ji xwe roja 20 meha 10 ya sala 1998 rêkeftina Edena hate îmzakirin. Di xalên rêkeftina Edena de çi ne? Yek, dibêje nabe ku Abdullah Ocalan li Sûriyê be. Rêberê pkk Abdullah Ocalan li Sûriyê bû. Li gorî vê rêkeftinê divê Abdullah Ocalan li Sûriyê nemîne û bi hîç şêweyekê jî derbasbûna endamên PKK'ê di nava Sûriyê de rê nehête dayîn. Wate PKK'yî derbasî Sûriyê nebine we yek. Endamên PKK'ê neşine nava Sûriyê de. Kes ji Sûriyê nemîne. Sûriye nehte bikaranîn ji bo hatin û çûna tu endamekî PKK'ê jî. Her weha serbazgehên PKK'ê di nava Sûriyê de nemînin. Vêca ew miqer û cihên ku PKK'ê li vê derê hebûne ji ber ku bingehên PKK'ê serdemekê li Sûriyê hebûne. Li gorî rêkeftina Edenê dibê ev serbazgeh ew cihên PKK'ê ku hatine avakirin dibê bi temamî di nava Sûriyê de nemînin. Xaka Sûriyê li dijî Tirkiyê neyê bikaranîn. Çawa? Heman mebest e yanî hêzên PKK di nava axa Sûriyê de ne. Ev axe neyê bikaranîn ku hêzên PKK ji Sûriyê ve derbasî nava Bakurê Kurdistanê bibin yan jî êrişekê yan jî şerekê yan her tiştekê bikin. Weke ku Tirkiye dibêje ewlehiya wê nekeve metirsiyê ya van navçeyên sînorî ku ve bo xaka Sûriyê neyê bikaranîn ku ewlehiya Tirkiye nekeve metirsiyê de li gorî rêkeftinê em dibêjin. Wiha hatiye bikaranîn ku hêzên PKK'ê derbasî Bakur nebin. Xala din dibêje nabe ku çek ji bo PKK'ê derbas bibin. Bica ji her aliyekê ve be, ji Bakurê ve, ji Başûrê de her aliyekê ve eger çek ji bo PKK hêzên PKK'ê biçin bo nava Sûriyê de yan jî di rêya Sûriyê de çek ji bo PKK'ê biçin bo her derê ev e jî binpêkirina vê xalê ye ku dibêje nabe çek ji bo PKK'ê derbas bibin. Xaleke rêkeftina Edenê ye. Xaleke din heye ku dibêje Sûriye PKK weke rêxistineke terorîstî bi nav bike xwe bi nav jî kir di nava rêkeftinê de. Di rêkeftinê de hatiye vê xala rêkeftina Edena de hatiye Sûriye PKK weke rêxistineke terorîstî bi nav dike. Û ev xala rêkeftina Edenê bû. Ya din dibêje rê nehte dayîn ku PKK serbazgehan dirust bike. Wata serbazgehên ku berê heyî nemînin, tu serbazgeheke din jî nû di nava tu ciheke axa Sûriyê de û Rojavayê Kurdistanê nehête çêkirin ji aliyê PKK'ê ve. Xaleke din ya rêkeftina Edena dibêje rê bi endamên PKK'ê nehête dayîn bi çi? Ji bo hatin û çûnê vêca li balafirxaneyan, bi pêyan, bi otombêlan, bi her awayekê be di vê xerîtê, li vê nexşeya Sûriyê de Bi giştî rê nehête dayîn ku tu endamekî PKK'ê hatin û çûnê bike. Vê car li ku derê bû ke derê be. Ji ji Sûriye ve biçin bo Bakurê Kurdistanê, ji derve ji welatekê ve biçin bo welateke din ne cuda ye. Bi temamî dibêje qedexe hebe ku Sûriye nehête bikaranîn ji bo tu hatin û çûneke endamên PKK'ê. Xaleke din dibêje Sûriye rêgiriyê li hember xalek ve derbas kir. Lê rêgiriyê li hember hemû tevgereke PKK'ê bigire ev hebû ku me ji ve re got. Yek dibêje peydakirina hêleke telefonê, hêleke peywendiyê lê çawa be ew hêla peywendiyê? Hêleke emnî be yanî di navbera Enqerê û Şamê de peywendiyek hebe, ew peywendî hêleke telefonê, hêleke peywendiyê be, di warê ewlehiyê de peywendiyeke temam wan hebe, hevahengiya wan hebe. Nûnerên ewlehiyê jî hebin. Di ku derê di her şandeke çi dîplomasî û li her ser tu astekê di navbera Tirkiye û Sûriyê de eger serdaneke bû, eger şandeke hatin û çûn kir, dibe nûnerên ewlehiyê jî tê de hebin. Helbet ew xale her maye hetanî niha jî ji ber ku bi dirêjahiya şerê Sûriyê ji sala 2011 ve hetanî niha peywendiyên MÎT û îstixbarata Sûriyê her hebûne, hatin û çûnên wan jî berdewam hebûne. Ev xale wek cihê xwe de maye, peywendiya wan ya ewlehî maye. Ya din pabendbûna Sûriyê ye bi rêkeftina Edenê ye. Xaleke ku xaleke girîng e ji bo Tirkiyê ku Sûriye dibê pabendî wê rêkeftinê be û cîbicî bike. Xaleke din dibêje nakokiyên sînorî bi dawî bibin. Komeke û nakokiyên ku li ser vê herêmê hebûn dibê bi dawî bibin. Eger aliyê Sûriyê bi ser nekeve di cîbicîkirina Wan vê rêkeftinê de êre ye dibêje Tirkiye 5 kîlometran derbasî nav axa Sûriyê dibe ku webû di rêkeftinê de hatiye bicihkirin, hatiye îmzakirin ku eger Sûriye vê rêkeftinê cêbicê neke Tirkiye mafê xwe ye ku 5 kîlometran derbasî nav axa Sûriyê bibe ku webû ev axa Rojavayê Kurdistanê ye. Vê ca ev herêma ku me destnîşan kirî bi rengê sor ji vê derê dest pê dike li Rojhilatê Efrînê heta ku digihe Rojavayê Qamişlo û navçeya Cizîra Rojavayê Kurdistanê bi temamî 5 kîlometre deveyê bo hêzên Tirkiyê derbas bibin. Lê niha rewşeke cuda heye. Tirkiye dibêje eger rewş wiha cuda be em dê 30 kîlometran derbas bibin. Eger 30 kîlometre derbas bibin ji xwe cihek axa Kurdistanê namîne Rojavayê Kurdistanê hemê vê ji aliyê Tirkiye ve bête dagîrkirin. Lê piştî ku behsa 30 kîlometran hate kirin, piştî ku behsa operasyoneke din hate kirin li Til Rafet û li Minbic û li çend cihê din êca Lotkeya Awkê hate encamdan, lotkeya Tehranê, dijatiya Îran û Rûsyê li pey hat, paşê dijatiya teqrîben dinyayê jî li pey hat. Tirkiye careke din behsa rêkeftina dike, behsa lihevkirin û behsa peywendiya di navbera Sûriyê û Tirkiyê de dike. Lewra ew 30 kîlometra ku Tirkiye digot eger cîbicî nebe em ê werin ya serdemekê bû ku Tirkiye roxana Beşar Esed dixwest. Lê niha dibêje roxana Beşar Esed ne armanca me ye.